Eva çend rojin çinîna berhemên ce û genim li Sûriye û navçeyên Rojavayê Kurdistanê dest pê kirine. Şewat û şewitandina zevî û berheman hîn berdewam e, bê ku tu çare jê re bêdîtin. Li gorî amarên fermî ta niha bêhtirî 20,000 donêmê li navçeyên Cezîra Rojavayê Kurdistanê ji ber şewatê rastî ziyanê hatiye. Duh li gundê Ferîse yê gundewarê Başûrê serê Kaniyê yê Rojavayê Kurdistanê bêhtirî 200 donim zevî ku bi genim hatibû çandin şewitî û hewlên welatiyan ji bo vemirandinê bi ser neketin. Her wiha 800 donim li gundê Elberm jî şewitî. Li gundê Elbûyêr û Beyîza yê gundewarê Hesekê jî agirek bi hejmarek zevî ket. Welatiyan karîn beşekî ji wan agiran vemirînin. Lê tevî wê yekê jî ziyanekî mezin gihişte berhemên çandiniyê. Her li Hesekê agir girte zeviyên nêzîkî Taxên Wêran û Vêlat û Elmihwer jî. Li gundewarê Bajarokê Tirbispiyê jî agirekî bi zeviyên navbera gundê Mihemed Ziyab û gundê Mikirînat ket û piştî hewlekî ew agir hate vemirandin û ziyan gihiştine berheman. Li gundewarê Bajarokê Tulkoçer jî hejmarek zevî şewitîn. Ji destpêkirina werzê Çînînê yê vê salê ve û diyardeya şewitandinê zeviya destpêkiriye û bi hezaran zevî rastî ziyanê hatine. Cotkar jî ji navbera metirsiya şewatê û kêmbûna nerxê firoştina berheman û teklîfeyên bilind wendayî mane.